Ji destpêka pandemiyê vir ve di restoranên New Yorkê de rûniştina hundir heta demek berê hatibû qedexekirin. Ji ber vê jî bi destûra desthilatdariya New Yorkê restoranên New Yorkê di kolanan da cihên rûniştinê vekirin. Lê di van rojan da restoranên bajêr bi kapasiteyeke ji sedî heftî pênc vekirîne. Lê dîsa jî gelek kes hêjiyê xwediyewlehiyê de nabînin ku li hundir rûnên. Ji ber vê yekê jî desthilatdariya New Yorkê ji bo piştgiriya restorantan ew cihên ku di kolanan da vekirîne ranake. It's amazing. Ti kulanan da vekirina cihên rûniştinê tiştekî gelek baş e. Derfetê de restorantan ku pirtir bikaribin kar bikin û ji bo rûniştinê zêdetir cih dide mirovan. Her wiha ji bo evlehî û ji hev dûrkeftinê jî baştir e. Dema ku mirov li hundir dirûnên hewayê hev parve dikin. Ji ber wê hûn zêde nikarin hin tiştan kontrol bikin. Lê dema ku hûn derve dirûnên masa jî hevdû dûrin û hûn xwe pirtir evle hîs dikin. Ew jî hem bo müşteriyê me û hem jî bo kar û xebatê me baştir e. San Diego Medina li taxa Manhattanê di restorantekî da rêvebir e. San Diego got ku vekirina cihên derve ji bo karên wan gelek alîkariyê dide. Destûra vekirina derve gelek alîkariya karê me dike. Bi taybetî jî di rojên wiha da em dikarin bi kapasiteka mezin bo müşteriyan cih vekin. Niha em dikarin bi vekirina hundir û derve zêdetir kar bikin. Ew jî derfetê dideme ku em bikarin ew dahata ku me nedikarî di dema pandemiyê de bi dest xista niha qazanc bikin. Em hêvî dikin ku vekirina cihên derve dê demeke dirêj berdewam bike. Rûniştvana bi navê Tommy Oliver jî got ku vekirina cihên derve hem alîkariya karmendên restorantan û hem jî alîkariya rûniştvanên New Yorkê dike. Yeah, I think it's definitely helpful in regards. Rûniştina derivê ji bo rehetiya mirovan û alîkariya restorantan gelek baş e. Lewre restorantan rojên pir dijwar derbas kirin. Her wiha ev yek derfetê dide van mirovan ku hêjî xwe bi ewle hîs nekin ku li hundir rûnin. Ev cihên li derve der û dorên wan girtîne û ji bo rojên sar xwedî sobeyan e û ji bo rojên germ jî xwedî klîmayan e. Bêguman vekirina cihên derve şêveyeke nû jî dide bajarê New Yorkê. Lê wisa dixuye ku hem rûniştvan û hem jî karmendên restorantan ji ber vê rewşê kêfxweş in. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.